Li Efrînê piştî ku pîrejineke Kurd, dayikeke Kurd ya 83 salî dimire, jiyana xwe ji dest dide, Erebekî hawîrde tavilê di cî de dest datîne ser mala wê. Ew pîrejina Kurd ji qehra revandina kurê xwe dimire. Berî çar salan çekdaran kurê wê revandibûn, ev çar sal bûn ew wê êşa revandina kurê xwe dibîne, dikişand. Dayika Kurd ku ji gundê Qirqgolê bû, nahiya Bilbilê ye, li taxa Eşrefiyê ya bajarê Efrînê rûdinişt, bêyî kesek pê bihese di mala xwe de dimire. Pîrejina bi navê Sebah Mihemed Husên 83 salî bûye. Piştî mirina wê bi rojekê cîran pê dihesin ku miriye û wê dibin bin ax dikin, vedişêrin. Lê di dema veşartina wê de erebekî hawîrdeyê bi navê Ebû Hemdo El Mezrafî ku ew jî xelkê bajarokê Xan Şêxûn yê Idlibê ye, weke berpirsê alîkariyan li taxê tê naskirin, tavilê cî de dest datîne ser mala wê jina Kurd. Berî demekê jî çekdarên Lîwa El Mu'tasim Billah hemû kelûpelên di mala wê de ji ber çavên wê, li ber çavên wê jê standibûn, biribûn, tenê betaniyek û doşegek jê re hiştibûn ji bo ku li ser rûne û li ser rakeve. HSD operasyona tolhildana şehîdên Reqqa li dijî şaneyên veşartî yên DAIŞ'ê di roja pêncan de berdewam dike. Herî dawî jî sê endamên DAIŞ'ê girtin û îfadeyên du kesan ji wan belav kirin. HSD di 25 vê mehê de bi hevkariya asayîşê û hevpeymaniya navdewletî operasyon dest pê kiribû. Di encamê de jî heta niha 116 endam û çekdarên DAIŞ'ê girtine. Di roja xwe ya pêncem de operasyona tolhildanê bo şehîdên Reqayê ji aliyê Hêzên Sûriya Demokratîk HSD û Asayîşa Navxwe ser bi Rêveberiya Xweser li parêzgeha Reqayê dijî şaneyên veşartî yên DAIŞ'ê berdewam e. Hêzên hevbeş ên HSD û Asayîşê di her du rojên 28 û 29 vê mehê de li taxên Firat, Kornîş, Nezlet Şihade û Ekrad yên Reqqa û Tebqa û bajarokê Safsafe li rojhilatê Tebqa pişkinîn kirin. Di encam de sê endamên DAIŞ'ê û tebabeke çek û teqemenî desteser kirin. Du ji kesên desteserkirî wiha li kiryarên xwe mikur tên. Ez di Adara 2022 de tevlî DAIŞ'ê bûm. Planeke serbazî bo êrîşa ser beşê Rojavayê Reqayê hebû. DAIŞ'ê pêwendî li gel Artêşa Azad li Idlibê kiribû. Bi serpereştiya Ebû Bekir El-Himsî û Ebû Muawiye El-Helebî li mala min bi cih bûbûn. Kalaşnîkov û bombe û kemerên teqîner bi wan re bûn. Piştre êrîşî beşê Rojava kirin. انتسبت على داعش ب 2015. Ez di 2015 de tevlî DAIŞ'ê bûm. Min dewreya teqandina elektronîk ji dûr ve li Badiyeya Dêrezorê temam kir. Me dijî artêşa Sûrî û HSD kar dikir. Ez ji bo bajarê Reqayê hatim şandin. Karê min amadekirina bombeyên teqînên ji dûr ve dijî kes û otomobîlan bû. Şeva 25 Çileya 2023 Hêzên Sûriya Demokratîk li gel asayîşa navxwe ser bi Rêveberiya Xweser bi piştevaniya hevpeymaniya navdewletî dest bi operasyona tolhildanê bo şehîdên Reqayê dijî şaneyên DAIŞ'ê li parêzgeha Reqayê kirin. Heta niha li gor odeya operasyonên hêzên hevbeş 116 endam û çekdarên DAIŞ'ê di nav wan de waliyê DAIŞ'ê li Reqayê hatine girtin. Lolo Xan, Rûdaw.